Ev der Kurdistanê Yusuf Mentik Desthilatiya Kurdan şaristaniyê Mezopotamyayê û sînorên erdnîgariya Kurdistanê û Herêmê de xwedî rehên dîrokî yên kûr e. Bi taybetî jî şaristaniyên Sümer, Asûr, Babilî, Akad, Pers, Girek, Sasanî û İslamî de. Hebûna desthilatên wek Gûtî, Lûliyan, İmparatoriya Medan li Mezopotamya û Anatolyayê beriya zayînê desthilatariyên Şedadî, Bazê Kurd, Hezbanî, Merwanî û her wekî din belgeyên dîrokî ne ku Kurdgelê rastin ê Kurdistanê û Herêmê ne. Medan beriya zayînê sala 700 de diya ku kirin şahê medyayê. Beriya zayînê sala 606 de dawîl İmparatoriya Asûriyan anîn ku bi sedan salan Herêmê desthilatiyekî tundî û çewsandî ava kirbû. İmparatoriya Medan ji 6 eşîrên mezin pêk dihat. Sê ji wan Kurd bûn: Bûsî, Strûxat, Bûdî. Yên din jî Fars û neteweyên din ên Herêmê bûn. Desthilatariya Medan serdema Kralê Dawî Astyak de bi destê Korîş, Korîsê kurê mandena keça Astyak û mandena jî hevjina Kambiz ê sereke êla Farsan bû. O bi Harpagosê serleşkerê Medan bû û bi destê van dawîl İmparatoriya Medananî bûn. Hatina Tirkên barbar a ji Asya navîn heta Asya Piçûk ji Moğolistanê heta Pers û Kurdistanê vedgere destpêka sedsala yazdemîn. Di salên 1018, 1040 û 1075 de bi çend qonaxan hatine. Di destpêkê de eşîrên Tirkan ên wek Oğuz, Selçukî, Moğol û Osmanî bûn û ji eşîrên Tirkan yekîtî ava kirine. Pêşî bi ser welatê Farsan de hatine û tevê dagirkirin û wêrankirinê tevkujiyê mezin jî dikirin. Li eşîrên Kurd û miletên din ên Herêmê xweparast ne û gelek kes ji wan kuştine û ew têk birine. Lê Tirkan dev jê berneda û xwe ji nû ve rêxistin kirin êrîş kirin. Aşkere ye ku wan İslametê wek dînê fermî pejran ne û li her ciyê ku dagir kiribûn dibin navê pêşketina İslamê de ferz kirine. Ji sala 1075 û pê de piraniya desthilatiya Bizansiyan têk dibin û piraniya axa Kurdistanê Ermen, Faris, Yewnan, Laz û Çerkes xistine nav desthilatariya xwe. Herî dawî jî Stenbolê wek paytexta Tirkan dest nîşan kirin. Wek her carê serokeşîr û emîrên Kurdan û miletên din ên Herêmê ji bo berjewendî û desthilatxwaziya xwe dane pişt Tirkan. Helandina miletên din ên di nav miletê Türk de kevne şopiyek bû. Yek ji rêyên Sultan jî ew bû diviya bû zarokên ji 7 salî mezintir birin dewletê, taybetî ol netewên netürk. Bi vê nêzîkbûnê gelek eşîrên ji neteweyên cuda yên nav İmparatoriya Osmaniyan de di nav netewa Türk de hatin helandin. Damezrandina xilafeta Osmaniyan vedguhere malbata Osmanê ku ji nîja dawî Türk e. Ertuğrul Sultan di notsaliya xwe de dimre. Du kurên wî yê bi navê Osman û dîndar hebûn. Divê yek ji kurên wî bikeve şûna bavê xwe. Wisa xuya dike ku wek kevneşopî ji bo ku tenê kesek ji wan bibe xelîfe, pirsgirêk û dibendî di navbera kesên din ên xizmên kurê wî de rûne de kuştin biye qanûn. Piraniya Sultanên Osmanî ev qanûn domanine. Osman sala 1297 de birayê xwe dîndar kuştiye û di 33 saliya xwe de ew biye xelîfeyê Osmaniyan. Ji sala 1299 heta sala 1326 desthilatî kir û di wê demê de sultaniyeke nîjadperest û bihêz a Osmaniyan ya Tirkan ava kir. Desthilatîya xwe berfireh kir û gerek mîr û desthilatarên din jî xist bin destê xwe. Ji bo hilkişîna ser textê xilafetê kuştina bira, xuşk, xizm û qetlîama bi xwîn kevneşopiya Tirkan bû. Dixwazim çend nimûna raxim ber çavan. Sultan Beyazîd ê yekem sala 1389 de dema bavê Sultan Murad mir serî li vê ayeta Qur'anê da ku hilkişîna xwe ya ser textê xilafetê rewa bike. Fitne ji kuştinê xirabtir e. Fatî Mehmed birayê xwe yê ber şîr kuştiye. Sultan Selim kurê xwe Beyazîdê duyemîn û hemû birayên xwe kuştin û kurê xwe jî koçber kiriye. Sultan Mihemedê sêyem berî ku bavê xwe binax bike hemû xuşk û birayên xwe kuştine. Hin lê kolîner dibêjin ne, hin jî dibêjin 19 biran e. Şerê çaldiranê di navbera Türk û Sefewîyan de sala 1514 de qewmî û Türk neçarman ku bi mîrên Kurdan re peymanê çêbikin. Bi hewldanên İdrîsê Betlîsî û Sultan Selim Osmaniyan çend mîrekiyên Kurdan ava kirin. Armanca vê nêzîkbûn û hewldanê nekoşbû danîna dostaniya Kurdan re bû. Mebest ew bû ku Sûdê ji hêza Kurdan bigirin û sînorên erdnîgariya Kurdistanê ji xwe re bikarbînin. Sultanê Osmanî sala 1515 de bi awayekî fermî desthilatiya mîrekiyên Kurdan nas kir. Dema ku Sultan Silêman sala 1520 de bû xelîfeyê Osmanî ev peyman bin pê kir û vê yekê gelek mîrên Kurd hêrs kir. Kir ku tevlî şahê Îranê yê Sefewî bibin.
Her cara ku şerbiye metirsiyek ser İmparatoriya Osmanî sultanan serî li xapandin û xelîtandina mîrên Kurdan daye. Di şerên bi meblûkên Sûriye û Misrê re jî bi mîrên Kurdan re peyman îmzêkirine. Aşkare ye ku bandora fenatîkî ya İslamî li ser mîrekên Kurdan pir bandor kiriye û asta zêdebûnê jî kêm bûye. Ji ber wê derfetekî herî piçûk de Sultanê Tirkan li gorî berjewendiyên xwe ew bikaranîne. Ev tiş ji dîrokê heta îro wek werîsekî di nav mîr û desthilatdarên Kurdan de mîra temaye. Ji ber wê heta niha Kurdan nekarine statûyekî serbixwe ya Kurdistanê ava bikin. Dagirkeriya Türkan ne tenêj bû dagirkeriyê bû, her demê nêzîkatiya nîjadperestiya Turanî, otorîterîzm û helandina miletên din nav miletê Türk de hebû. Ji bo vê mebestê ola Îslamê bikaranîne. Çavkaniyên dîrokî baştirîn îspat dikin. Ereb, Faris, İspanya û İngilîz çûyîna Ewropayan a Amerîkayê bandor li ser hemû neteweyên kiriye. Hem ji aliyê olî ve hem jî ji aliyê etnîkî ve li cihên ku wan dagir kirine bandoreke mezin çêkirine. Dagirkeriya Türk wan jî derbas kiriye. Octavio Paz ê ku xwediyê xelata Nobelê ya wêjeyê di sala 1990 de di hevpeyvînekê de derbarê pirtûka goşegiriya tenêtiyê de dibêje Amerîkî giringiyê Dunkirk û rîşeyê. Ji ber ku gelên wan ên xwe cihî bi tevahî hatine wêrankirin, welatê wan li ser bermayan hatiye avakirin. Ev jî rêlber ji holê rabûna şaristaniya berê vekiriye. Pirtûk hewdaneke ku kûrbûna paşeroja me ji holê rabike xwesteke ku em bi zelalî rehên kûr û dirêj ên Meksîkayê bibînin. Mixabin ji bo rewşa nihaya Kurdistanê û bi taybetî li başûr serokên Kurdan, partî û nivîskarên dîwanxane û hemû dezgehên ragihandinê li hember binpêkirina serwerî û keremeta gel û xaka Kurdistanê bêdengin. Li hemberî hev jî hatîne sivikin û bi bêbextî û derewan dihînin ku zindanan tijî bikin ji dengên nerazîbûnê. Li gel vê gelên bêkar û birçî bêhêlin wê mecbûrî travên koçberiyê bikin û di deryayan de bibin hîmê masiyan. Li ser sînoran jî ji ber serma û birçîbûnê hişk bibin û bi vî awayî bibin topên bin piyê cendirmeyên sînorê welatan. Gelo jiyan awqase ji bo silavek germ û destkeftiyekî maddî. Yan pîlev û imtiyazên hikûmet û partiyan an jî gera li welatekî bi navê Tirkiyeyê ku li ser aq, xwîn û laşê gelek miletên xwecihî yên vî welatî hatiye avakirin mirov awqasî sernizm, lawaz û tirsanek be. Nexwe em bipirsin tişta ku jê re tê gotin keramet û şahameta aq û netewe di ku dera vê nêzîkbûnê de ye. Rûmet û berziya mirovan li pêşberî zalim û dagirkeran wê derî lê bigire. Hekewsa bidome wê di çend deh salên din de Kurdistan jî dêwek Amerîkayê lê were û gelên rasên ên herêmê di pota Turaniyan de dê bihelin û ji holê rabin.